103.5. Cardî silav ji xwe wekî ku me gotî paş bultena nûçeyên kurdî em ê mêvanekî werbigirin mêvanê me jî birêz Nezîr Salih e ji beşê lêkolînê yê Nereles e tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê li te be tu sax be. Gelek spas ji xwe yekser em ê derbasî mijara xwe bibin. Multeqeya qirkirina etnîkî û guhertina demografîk li bakurê Sûrî ku çav li rêya sibê jî bê lidarxistin. Sebeb û metirsînê ku ev dîdargeh li dar ket. Tu zanê yanî berî vê evahanê me navê wêna kiriye multeqa. Tê qusûrê efû bike tu zanî kurmanciya min zeîf e. Ey berî wêna munteda me li Beylesan li Amûdê çêkir ew dewlî bû û munteda di dua jî dewlî bû şexsiyatê mezin ê wek wezîrê xariciya Frensa Koşnêr û Nzakî wek David Phillips wezîrê Qismê xariciya Amerîkî gelek hatin ji mecmûek dewletê Ewropî. Eva niha ka ev multeqa niha ku me çêkiriye li bajarê Rimêlan mehelî yê dikare bêje ji hundirê vê muhafeza me yê me Cezîrê yê ji ji Serê Kaniyê ne ji Dirbêsiyê ne ji Amûdê ne heya tu bigê Dêrê û Reqa kesên mehelî ne berê zanin ewdaê mintaqê e. Me çêkirî ku em karibin inu new'en ma em re'ya xwe bigihînin re'yil 'amil 'alemî wek ku dibêjin çilo tirkî dixwaze îbadak irqî ji miletê me yê kurd re çêke, çilo dixwaze texyîrik dîmografî çêke. Wê rojê yanî me bi çavê xwe dît Erdogan derket televîzyonê dibê ev ciyê cografî ana ku kurd tê de gelkî ne minasib ji wan re. Nikarin tekeyufê bikin, ne xweş e, sehra e. Ilmen ewî qey ev cografî nedîtî bileks erdê me xesb in. Tu sehra li Cezîrê tune yanî. E. Fe a baş guherin menatiqin dûr wek meselen Tudmur wek nizanim ku e. Go em karibin dengê xwe bigihînin munezematê însanî î dewlî. Em bigihên ê mujteme'l medenî em karibin heqîq berê ew zanin xerb hemi tiştî zanin. Yanî heta ew Trump şexsiyen ê ku quwatê xwe ji vê derê kişandin wek ku bi erebî dibê Daw el Axdar da Erdogan û heya ku rabû li serê kaniyê xistin û li girê spî xistin bi devê na ne bi devê em nabêjin bi devê şebê Amerîkî ew el îdara el Amerîkî bi devê Trump şexsiyen kewn ev însankî tacir e û wek ku dibêjin bi erebî yuceyir mesalih el wilayat el mutehîde lî mesalihî şexsî ye û du bircî wî tîcarî mezin li Stenbolê hene û marûf yanî lî ewel car yanî kebadîre xerîbe yekî wek beyreq di îctîma dibe fil beyt el beydewî bêt el ebyed bi carî dire bi zavî wî re hewl yanî şerîkatê wa yî tîcarî pir in. Fe me dixwest yanî em îdana vî mewqifê han bikin, em fetha nîzama tirkî, faşî, hemecî ku tu ferq di neqeba wa û Cenkîz Xan û Holako de tune û çilo dixwazin texyîra menteqê bikin cê kal û bavê me yê. Ez dixwazim ji hevalê delal re tişkî bêjim, em ke kurd di her çar perça de Em kevintir in ji cemî'ê kes û miletê mentîqê de, tsewwer hîna tarîxa îslamî Îbn Kesîr ed-Dîmeşqî û Îmamê Teberî û Waqidî û min giş xwendine di par û pêrar de, dibêjin hîn berî 1400 salî Eyad ibn Xenem hatî derbas bûyî ji Zagros û aneka ew katibkê Iraqî dektorkê mezin heyî Kazim el-Beydanî dibê ew tirbê ser hidûdê Iraqê û Îranê Navê wa Tirb el Kuffar el Ekrad in, ew kurdê ku zeredeştî bûn muqawema Eyad bin Xenem bin Hemed el Fehrî kirin digot em nabin misilman Berî 1400 salî. 1400 salî. Fe îzen em ne ê ku el Ghuraba wel Wafidîn wel Tariîn û ne sukkan el Mentiqa el Esliyîn in ew tirk in. Berî 500 di 1453 de Nih Mihemed El Fatih derbas bûye Qisintînîye û navê kir El Istane îla giyand Istenbolê. Eslê wa şemalê xerbê Sînê hatin, silsîlet cîbal Altayê hatin, ji Asya El Wista hatin, ciyana wa ser goştê gura û benat awa wawîka û rovya bû û hatin vê menteqê bûn cîranê Elaeddîn Selcûqî. Perçak erd da wana, Xewarzimiya. Ehlê Xewarzim Selcûqî şikenandin, ev ketin şûna wî. Piçik erdê wan li Erzincan hebû. Ke cîran, ke ğureba, ke wafidîn, ke tariîn. Û cemî şiddad el afaq wek ji Sehraa Qereqom û Mengoca Suhûb Cû wel Fuqr giş indîmam û wa indîmamî wana bûn û qismek mezin ji wa wek bi erebî dibêjin ebna sulalat el munhatta caû ala zuhûrî humrên îcab kera û beradîn bergîla hatin vê minteqê fe ev mintîqa a kurdayî em bar nakin em ne ğureba in em ne wafidîn in em ne tariîn in em ê muqawemê bikin û em ê Fedha Tirkî û dîktatoriya Erdogan bikin. Ji xwe ez ê bêm xelekek taybet li ser van tiştê tarîxî ez demê çêkin. Di demek din de em ê vegerin ser multeqayê we çima li bajarê Rimêlanê li dar xist. Dibe ku ji ber ew di bin nifûzê Emerîkî de yê, di bin serpereştiya Emerîkî de yê. Wellahî hevalê delal mamostê delal yanî min doh li Şamê di nerî Şêx Muhemed El Faris Şêx Eşair El Tey û Şêx Muhemed El Hulu Şêx Eşair El Udwan û Şêx Hesen El Mislit Şêx Şiyûx Eşair Cibûr yanî El Efû Muhemedê Faris got ene şahedet muderreat Amerîkîye bi dewar El Sebaq bil Heseke fewal Hesekê ne mutewacid in cografya Sûrî yanî teqrîben heya Reqa cêşa Amerîkî Ne bîna en ser teleba me hatine, ew li gor ecindatê xwe û mesalihê xwe ew û hulefa tên mentiqî. Û me li Munteda Dewlî ewil û a didwa me li bajarê Amûdê li Beylesan çêkir, aneka ji me re gotin termîm heye, hebik siyane heye û li wê derê me dît yanî mecal heye Û tera tekalîfê Beylesan jî giran in ha. Û ela îtîbar ro ke ne sêro yê û kesê hazir bibin ji ti duwelê ecnebî nayên giş sukan xubera in heger bahithîn bin, siyasîn bin, muhelilîn bin ê go wek dibêjê ê muana kirine ji Dewaişa û ji Tirkî ela îtîbar in û Erdogan huwe sultanê Dewaişê e. Mamoste wê mêvanê we gelo ji Rojava bin yan ji tevahiya Sûrî bin yanî ji seranserî Sûrî wê tevlî bibin? Navê hinek mafnasan yanî kesin hiqûqî kesayetêk tevlî bûne kî ne? Kesin naskirî ne gelo ka ev kî ne? Saeta te xweş. Wilo ye. Ewelen feqet ji menatiqê şemalî û şemalî şerqî Sûrî ne. Yanî kes ji wa bajarê dûr nayê. Û gelek ji wa hiqûqî ne û gelek ji wa jî kurdê mentîqê ne yanî ela îtîbar ma menteqa şemalî û şemalî şerqî pirê wana kurd in e ji kurdan e ji cemî'ê mukewinatê vî miletî ne ji birayê me yê ereban e ji birayê me yê siryan û kildan û aşûran e û xwediyê kefaatan û xwediyê yanî şehad. Ermen tevlî dibin gelo? Ermen jî tevlê dibin taban. Belku ew jî di guhertina demografîk û qirkirina Tirkan de derbas bûne. Yanî em ji xwe em dixwazin ew ê ku muana ji istimar ji faşiya Tirkî reş kirin. Lê inu Tirkî ji wextê 23 ya Kemal Mistefa Mistefa Kemal Başa hatî 23 ya heya tu bigê Ismet Enîno, heya tu bigê Cewdet Sonayî, Cemal Celal Biyar, heya tu bigê Kenan Êvrin û tu bigê Dêmîrêl û Ecawîd û tu bigê vî Wek bi erebî dibêjî xeleq wehm lede şe'b turkî bi ennehum ye'îşûne fî wesat muhît min el a'da. Ev kesê hawîrdora me ev dewlet çi bulgar in, çi îgrîq in, çi kurd in, çi ermen in giş dijmin in. Welîzalîke rabûn bi enfalê û neqla enfalê Seddam û milyon û nîv ji ermeniyê birayê me yê ermeniya qir kirin wek bi erebî dibê dûne weche heq û li ser erdê kal û bav û ecdadê xwe eslafê xwe 600,000 ji Siryaniya kuştin, sumiyet bî mecazir sêf û giş bi şûr şerjê kirin wek dibêjê mezabih tunda leha cebîne we bî teyîd Ewropî Frans waye Fransa û Brêtanya dibê xem nake lakin şert em hîfazê ser mesalihê xwe yê tîcarî bikin. Û împeratorê Elmanya Wilhelm wî gotî ku hûn radibin îbada Ermena em neezin bes hûn ê bi me re bisekinin Duwel el Mihwer ضد Duwel el Hulefa di Herba Alemî de. Yek mo yanî ew jî neqla nihaka û mesalihê çilo Amerîka û ji menteqeyê disehibê û ji Tirkî re dibê hicûm bik nefs şî bû yanî kesî îdane nekir kesî tiştik nekir fe em mutadamin in bi wa kesê mezlûm ji Ermen û ji Siryana û me ew de'w kirine û wê hazir bibin Û em jî bê çilo Yonanî 300,000 sêmez bi hejwar çê kirin, Tirka 300,000 ji wa kuştin. Em jî Kurd ji dehayê dewleta eskerî faşîn in û em sîh melyon in li Tirkî. Û em li 24 wîlayeta de ne û erdê kal û eslafê me ne em lê ne berî ku Tirk bên mentiqê. Ez ê biçim navberekê gel kontrolê û vegerim da ki di bernameyê de berdewam be. Na. Belê mamoste cardin silav ji xwe em ê berdewam bin bi vê bernameyê. Heta vê demê çi belge, çi wesîqe we hazir kirine ku hûn di hundirê multeqayê de bidin wek deng, dîmen, herwiha tevlîbûnê ji derve? Tu zanî me gelek wek dibêjî wethaiq derxistin di munteda ewilî dewlî de û di a di dwa de û ana jî me gelek hazir kirin. Ala îtîbar 73,000 însan ji dewaişa li cem me ne li holê ne, me hinik ji wa dîtin. Li cîn hene li roj hene dor 800 pîrekê wana jî li wir hene û li gelên cî din. Yanî me gelek ji wana dîtin ê wek Salih Saleh û ê wek Ebû Ubeyde Turkî û lîqaatî wî mubaşir bi Erdongan re û herbîstkê jî qiyada tirkî dihedidîne dibê te'rîfûne men nehnu yanî murasilê Ebû Bekr el Bexdadî bû Ebû Ubeyde Turkî murasil bû di neqeba Ebû Bekr berî bê kuştin ew mucrim ew seffah ku î'tîda ser qîzê me yî kurda xaseten qîzê me yî şingaliya kir. Ew murasil bû di neqeba wîna de û di neqeba reîsê tirkî. Yanî wek do go Xettar Ebû Diyab Ciwamêr got, go serê sedî not û pênc heya not û heşta eberul eradi tirkîye we ela mer'a min wekaletel muxaberat û û Heqî Heqî Fîdan. A Fîdan. Ew wa ew derbas kirin vir û carna edwa şewq û kehrebe jî vedmirandin heya ew derbas kirin Sûrî. Te nas kir? Ana jî gelek wethaiq cem me hene, wechen lî wecih, ceraimê go kirine, elaqatê way wethîq bi istixbaratê tirkî re, tirka ew tanîn vir û gişt riya tirka re derbas bûne hatine vê derê, ne di riya Libnanê re hatine, qism di riya Iraqê re jî hat laşik di bajarê Remadî û hatin û qism jî ji ahlê vê derê ne, lakin pirrê wana ji tirkî hatin, piştî ew î'dad kirin, cahiz kirin, tedrîb kirin, bûn esker, bûn şervang hatine wek ku dibêjin texyîrek dîmografî di menteqê de bikin û îbadak irqê ji kurdan bike, lê ino Erdogan difikire wek bi erebî dibê tezemmele ebaet el muslimîn, xwe dibîne mezneyê misilmana neqla reîsê Sûdan ew Umer el Biîr te dî mala wî na salona wî sîh mitro dirêj stokê dolara û bilmî serê 60% ji miletê wî têr nanedixwar dolar dan alî pênc qenînê mezin jî ji evê wiskî White Horse suni'et fî Skotlenda jî vedixwar ala îtîbar ehed zu'ema el ixwan e. Ev jî nefsa vî nimûdicê Erdogan e, ev kesê mucrim. Yanî heger Erdogan musulman e pêx Hezretê Pêxember aleyhîsselam dibêje dibê şetmil muslim ithmun we idwan we herbil muslim kufrun ma ba'duhu kufr. Tişkî Erdogan li cem Kurda tine, neqeba me wî dîwareke wek cîdar Berlîn Xurasana muselehe yê û kesî jî Qamişlê û jî Amûdê ti fîşek bernedan Tirka. Wek bi erebî dibê telqa fi zelam la tesna thewre we zehre fi şîta el qaris la tesna rebî. Kesî îşê xwe me îşê xwe ji Tirka neaniyê û em heş şe'bê Tirkî dikin, em heş Nazim Hikmet dikin, Ezîz Nesin dikin, em heş Îsmaîl Pêşikçî dikin, yanî em heş quwa wetenî û dîmokratî çi Tirk be çi Kurd be çi şeş melyon şerkes jî li Tirkî ne, ew jî zanê wa û qencê wa ji cemî'ê şuûb û mileta hene û ereb hene ê wek Berekat Qar û ê din. Te nas kir? Belê. Fe yanî ew hatî texyîrek dîmografî di menteqê bike û emcadê xîlafa xwe yê Osmanî vegerîne. Yanî Qezafî rehma Xwedê lê berî bê kuştin got len lem neqbel en nusellem rîqabena thaniyeten li ey xelîfe sewa kan Osmanî ew Erebî. Pirsgirêk wa piştî wî îcarê li Lîbya îca te dî rastî êrîşa Tirka tê û wa êdî Tirkiye mudaxela wê dikin. Em ê dîsa vegerin kar û xebata multeqayê. Çi fêde wê ji vê dîdargehê bê girtin, ji vê multeqayê? Hûn ê muxrecatê wê, beyannameya wê, beyana xîtamî, hûn ê radestî kê bikin, ku derê bikin? Saziyên navdewletî ne wekî nimûne? Tu zani yanî min da wêna wextê wêna rok tikî tenê yî û taliya wêna jî wê tewsiyatê dawî wê derkevin em ê biwezihînin li gelek ehzabê siyasî çi kurd bin çi ereb bin li sûrî bin li dewletin erebî bin li munezematê dewlî ê hiqûqê medenî ê îhtîmamê bi şe'nil însanî dikin ê ku refda vê texyîra dîmografî dikin ê refda îbada ku irqî dikin. Em ê li gelek jiya biwezihînin in wek ku carna Lenîn dibê el i'lam huwa midfe'el hizb yanî ku i'lamîyen tu bi kêr neyê tu nikarî yanî tişt yanî tim divê muzaweje hebe di neqeba şerê me de neqeba quwa eskerî û quwa siyasî her du mutelazim bin pev re ge em karibin fetha tirkî bikin la şek tirkî mefdûh e û me'rûf e ji qîbelê duwelê Ewropî lakin wek bi erebî dibê Ewropa ametha masaliha el madîye zanin diktator e, zanin unsurî ye, zanin go mêrik daişî ye îla axirîhî û zanin go kurd jî muzlim in. Wê rojekî tilfizyonê go yanî echîzet el-rasd el-brîtanîye wel-emerîkîye di Qubrisê Heşî wecihê te tekşuf ba'uda ala zahir kelb. Yanî nabînin ku çilo qut'anê zîab dewaiş di hudûd re derbas dibin û tên welatê me û îxtîsaba qîzê me yî herairî macîdat kirin, xortê me yî delal kuştin û ji mukewinatê din ji ereba, ji birayê me yî ereb wek dibêjin nehn yanî em û ereb şirîkê hevdûyî di vê axê de nin. Fil ma'i wel hewa û em yuşerrifuna ku em birê hev in ji Hettîn heya Meyselûn heya bigê Teşrîn heya Qil'et Şqêf elletî isteşhede fîha kewkebe min ebtal Hizb el Ummal dîfa'en an Libnan el Weten. Fe em destê xwe didin va mukewinata çi Siryan e, çi Kildan e, Aşûr e, Ermen e, Ereb e birê hev in lil hifaz ala Sûriya we ala wehdet Sûriya erdan we şe'ben û ne wek ku hinik dibêjin di îza'a de Rena û Ade wela em evana înfîsalî ne û tune wazî'ê me yê înfîsalî tune ne. Baş e. Ji ber Tirkiye bajarên welatê Sûrî dagir kirine, ketiyî wan di. We hin ji hikûmeta Sûrî yan ji partiyên nêzîkî hikûmeta Sûrî, ehzabêk nêzîkî hikûmetê ne, dawetî vê dîdargehê kiriye vê multeqayê? Wellahî ke evê gobên hazir bibin bi nav, yanî ez ewelen navê wana nas nakim bi dabt û ti lîqaatê minî berê bi wanar çênebûnî yanî yanî yekî go birakî me yê ereb jî dêrê tê ew ji Reqa tê ew kurdkî serê kaniyê tê yanî berê me hevdû nedîtiye bes Mu'zemê wa hiqûqî ne, siyasî ne û hinek ji wana muhellil in, hinek jê tarîxî ne û la şek wê hinek jî nêzîkî hikûmetê hebin di nav va kesa de, ma te nas kir. Û ela îtîbar hikûmeta Sûrî yanî dijê tedexulatê Tirkiyê û dijê hikûmeta Sûrî dijê tewac em jî dixwazin cemî'ê ğuraba û ecanib ji vê menteqê derkevin û helik îcabî bi damana Ewropî ye ew Rûsî ye ew kî neqeba me û hikûmetê çê çê bibe em jî bigihên mafê xwe û îdarak me hebe di hundirê Sûriyel Kubra de. Baş e, we muntedak li dar xist ji bo Efrînê, em jê dibê forma Efrînê. Li bajarê Amûdê ji xwe li dar ket, li hola Beylesan. Em bipirsin encamê wê çi bû? Netîceyê gijê derketin, muxrecatê gijê derketin. Bandor li civaka navdewletî kir. Ê welle li gor ku şexsiyatê hazir bûn ji Ustralya û ji Îrlenda û ji Kanada û Brîtanya û Fransa me mutabaa vana dikir di enternêtê de û di gelek mecalata de gelek meqalat sehafeta Ewropî û Amerîkî danîn ser vê munteda û ji yanî ji xelkê re wek dibêjî wedehandin Me da zulma go tirkî li mentiqê dike û texrîba di mentiqê dike û texîra dîmografî go dike. Fe yanî wek dibêje te'rîf el qedîye el kurdîye, el mes'ele el kurdîye, mu'anata şu'ûbê mentiqê bî cemî' el mukewwînat, kurd û ereb û siryan û kildan û aşûr û ermen ji vê tedexula tirkî dikin elle we esa yanî wek dibêje munezematê ê hiqûq el însan ê mujtema' medenî, Dengê xwe bigihînin sultatê xwe. و lîzalîke ev mewqifê îcabî ku Fransa meselen distîne. Ew şexsiyatin di îdara Amerîkî de mewaqifên îcabî distînin wek Graham û ê de yanî di bin tesîra ez dibêjim vê dîaya îlamî û sehafî û siyasî de ye. Baş e, ez ê vegerim ser dîdarê jî. Ev islûbê lidarxistina multeqayan ger kesayetin navdewletî, şexsiyatin duwelî tê de hazir bana wê ne çêtir baya, wê encamê wê jî ne baştir bana. Ev multeqaya we ya li Rimêna. Xwedê yanî wek te yî yanî gava ku şexsiyatin ecnebî wek neqla Munteda Amûdê a ewil û a dudwa Ew kesê ecnebî û erebî hatin ê wek Celal Zînatî ji Misir hat, Elhamî Elhamî hat, gelek dost û nasê me ji welatê ereba hatin çêtir bû. Eva ya hebkî wilo muxteser e, yanî unwanê wê ser el El Îbad El Irqîye de, Girê Spî de û Serê Kaniyê de, Ras El Eyn û Til Ebyed de û texyîra demografî dixwazin di mentiqê de çêkin û melyonkê ji dewaişa û mucrimê wek dibêjin Şeddad El Afaq Ew ê ku ku birên Idlib wana bînê têke şûna Kurda û karibe texyîrkê bike. Ku ew mewcûd bana bêtir wê deng bigiya Ewropa bêtir çêtir bû. Belkî mumkin musteqbelen yek mestir jî çêbibe mumkin e. Mesela asta kesayetin hilbijartî ev kesê muhadir ev yek we ji bo multeqayê veqetandine akademisyen in yanî ji akademiya derketine hûn ji wan piştrast in ev kesê ku wê Multeqayê bi rê ve bibin yanî û îdare bikin. Xwedê ê ku ez wan nas dikim gelek ji wa şehadatê dektora bi wana re ne, ji camîat û meahid û akademiyê mezin dektorat qanûna dewlî di bi wana re ne, hene dektorê tarîx hene, ne ew kes in wek dibêjî yanî ew kesê besît yanî kes in xwedî îmkanat in, xwedî ast in, ez dibêjim wek dibê wê yanî. Bi şiklekî munasib wê eda bikin. Bi wê bi çi zimanî be ji xwe multeqa? Xwedê el exleb wê bi kurdî jî bi, bi erebî jî bi, e wilo. Îngilîzî wê neyê te birêvebirin? Î wellahî ez bi debt nizanim. Niha a munteda din îngilîzî bû, ispanî bû, textor me anîbûn, mutercim me anîbûn, bi cemî'ê luxata beth dibû. Bes ev vê derê el exleb belkî mumkin bi erebî bi, ela îtîbar mu'zemê ehlê Reqa û Dêrê bi kurdî nizanin. Fek û Siryan jî û Ermen in û Kildan in yanî em. Zimanê wan wê erebî be. Rok tenê yê e. Ji bilî xalin we di bernamij de eşkere kirin. Yanî ji bilî ew nuqatê ku we di hundirê bernamcê xwe de eşkere kirine wê hinek xalê di hebin, hinek nuqtê di wê hebin hûn ê behsa wan bikin. Yanî mêvan jî karin pêşniyara bikin mesela iqtîrahna bikin ser nuqatekê em nîqaş bikin ev tiştekî wiha wê hebe. Ji xeynî tiştê ku li wê derê el ecindat û we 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 îla axirî giş danîne mumkin bêjin ka filan kes çi raya wî filan çi raya wî yek mulahazakê bide bi şikilkî wedî bi şikilkî serîh tedî yanî fêdak tê de hebe ji bo mesleha vê meselê vê qediya vî miletî Taban wê bi eynil îtîbar bistînin û mecal heye yanî wê wê derfetê bidin wana ku ev kesê hanê biştexilin. Gelek spas birêz Nezîr Salih ji beşê lêkolînan yê NRLC ji xwe Navenda Rojava ya Lêkolînên Stratejîk e. Ji xwe careke din jî em ê bên cardin li ser vê maseyê. Pêşhatin dîrokî, tiştê tarîxî em ê ji xwe re bi awayekî berfireh gengeşe bikin. Înşallah tu sax bi. Ez jî şukra we dikim saeta we xweş ser vê îstiqbalê, ser vê danûstandina îcabî û em pir kêfxweş in hûn wilo muhtem in. Yanî ala îtîbar ev cara ewil ez tên vê derê. Berê hema feqet em elimî bûn em diçûn ronahî û em diçûn Elyew. Yanî tişkî gelkî baş e û balkêş e ji qewla hevalên me yî kurdî ve ev gelekî baş e siheta we xweş. Gelek spas birêz Nezîr Salih. Gelek spas ku we jî temaşe kir guhdar û temaşevanên me. Li vir jî em digihêjin katê xwe yê dawîn yê vê hevdîtinê her şad û bextewar bin.